Nêzîkî 25,000 malbatên Efxanî li rojhilatê herêma Nangarhar malên xwe bi cih hêlan û reviyan. Piştî Efxaniyan û Amerîkiyan li wê herêmê li dij Dewleta Îslamê DAIŞê dest bi operasyonê kirî. Ev malbat di kampa koçberan da xîveta xwe hil didin. Me her tiştê xwe bi cih hêla. Me zevî û çêrwanên xwe, me karê xwe hêla û ji ber çekdarên DAIŞê reviyayîn. Zarok rastî zehmetî û desteseriyan tên, keç û zarok ji war û malên xwe bi zorî ji layê çekdarên DAIŞê ve hatine dûrxistin. DAIŞê em mecbûr kirîn derbiçîn, niha em di mal û kavilên xelkî de dijîn. Xwendekar ji xwendinê têne bi dûrxistin, ew diçin xwendina bi nûbe û bi tenê heta rêza siyan heye. Ez li xwendegeha xwe li pola heştan bûm, niha vegerandim pola duyan. Berpirsên fermî yên hikûmeta Efxanî dibêjin pêwîstiya malbatan bi zêdetir alîkariyan heye û gelek xwendekar di polên xwe de paş da têne vegerandin.